Ev penaber nêzîkî sinûrê Yonanistanê digel Masedonya ne lê sinûr derbas nekirine. 1200 penaber bê hîvî dibin ji demê ku Masedonya sinûr li pêş penabera girtîn. Li meha borî penaberên kampê Îdomênî li hewlên bê rawestan dan ji bo derbaskirina sinûran lê niha ew bê hîvî û dilşikestî ne û karbidest nabêjin ka wê çi bi wana bikin. There is a lot, a lot of frustration within the refugee community. Gelek bêhîvîbûn heye. Çima? Çimku dibînin sinûr girtî ne. Ew nizanin eger dê sinûr vebin yan kengî. Li hefteya borî otombêleka polîsan li zilamekî Kurd da. Piştî çend rojan ew mir. Polîs berdewam navberiyê dikin di şerên penabera bi xwe de. Piraniya penaberan mîna xelkê Sûriya hez dikin li vir bimînin û nevegerin warên xwe yên pirrî tund û tîjî. Lê ew jî digel xelkê welatên dî ji bo gihiştina jiyaneke ewle êk girtî ne. Most people now thinking about the dangerous way. Gelek kes hizra rêkên xeter dikin, rêkên qaçaxciyan yan her bi xwe sînoran derbas kin. Her şev hinek xwe li sînoran didin. Rêxistiyên mirovanî alîkariya digehînin lê digel sinûrên daêxistî rojên bêhîvîbûnê pariyê rojane ye û şevên sar hêşta laşê zarokan ditezînin.